Navê min Romîo ye, ez ji bajarê Kobanê me. 1987 an ji dayik bûme li bajarê Kobanê û karê min jî resim çêkirin. Resim ji zarokiya xwe de çêkirin. Tiştek yanî min dît di hundirê min de hê min jê hez kir ji zarokî de. Min dixwest ez pê kevim yanî ji vî karê min dev jê berneda. Min çiqas kar di bera kir bes min karek resim hişt yanî tiştekî cuda di hundirê xwe de yanî min jê dev jê berneda. Min dixwest yanî ez pê kevim binêm ka ez kê dawiya wê çi be û dawiya xwe hîn dirêj e yanî. 1002 de min xwe dît xwe nas kir ku ez Resim çêdikim em zanibû tiştek yan hundirê min de heye û ehsasekî yan dibêm ehsasekî xweş heye yanî min ehsasekî hunerî ehsasekî baş heye min xwest yanî ez pêkevim. Wila hemû hunermend xweş in yanî ê ê me kevin yanî hebûn xweş bûn. Zatî me resim bi ewê wana me nas kirin yanî. Ewna baş min resam Picasso hebû, Leonardo da Vinci hebû, Michelangelo hebû, Salvador Dali hebû bes her yekî rengek xwe cuda hebû. Ê me di wan de nas kir. Rengê Leonardo da Vinci baş bû. Em dibê rengê waqiî em çêdikin ji bo wan ez wî rengî bîtir nas dikim. Ama niha jî nû hinek çêbûne hineke xweş in. Ê me kurmanc hebûn Emer Hemdî ew jî xweş bû Marba. Ew jî baş bû rehmetî yanî hunerekî baş cem hebû. Resam gor hundirê xwe çêdike yanî feqirî ye tiştê ku dîbe derdixê çêdike yanî. Ê me ez pir ser kurda çêdikim, kurd kalê me çêdikim, pîrên me çêdikim ê me yê mezin in. Ez dayikê xwe tê de dînim, bavê xwe di kala de dînim. Ewna esasê ê kurdan yanî. Ez wan gelekî dêşim û di rengê di sira herba Efrînê de jî em pê pir êşiyan bi hinek tablo ser çêkirin a şehîd Arîn me çêkir. Barîn, şehîd Barîn me çêkir. Zarokê Efrînê hinek şehîd ketin me wina jî çêkirin. Yanî em gelekî pê êşiyan Kobanî. Gerek ez roj ne pêş de tiştek çêbikim, ser rojava çêbikim. Tiştek tê re derbas bî roja êşî ya tê de dîtî em ê çêbikin. Bes em dixwazin sirf roj ne wilo xweşî em çêbikin. Yanî ev tiştê hizn û êşîgê em jê derxin. Dixwazin tiştekî kêfxweşî çêbikin. Wek gulek ku çêdibe sor dibe wek kêfê me re pê xweş dibe. Ev mesela ji kevin de haniye yanî Peyama vê meselê tune yanî pê ketin tune ye û ev ne niha de yanî ji kevin de berî me jî hebûn û bûn rehmetî jî yanî wefat kirin û kesek jê re tiştek nekirin ne wanî derbas dibe yanî nizam milet hindik e li vê derê nizam em hîn negihiştine vê ew ê hîn wext gerek e bes roj me pêş de înşallah em bê wê xweştir bikin.